Ji bernameyê gundê me dem baş temaşevanên hêja. Em ê îro ji we re behsa navçeya Pasurê û taybetmendiyên wê bikin. Pasûr ango pasor. Ji 13 navçeyên Amedê ya herî dûr e. Navçe dikeve bakurê Rojhilatê Amedê û 127 kilometre ji Amedê dûr e. Pasûra ku li qadeke asêya volkanîk û pileya yekema erdhêjê hatiye avakirin, yek ji navenda jîngehên herî kevne. Rêya ev navenda jîngehiya kevnar di navçeya Licê de derbas dibe. Herêma Pasûrê tevahî çiya ye. Zevî kêm lê hene. Rûerda Pasûrê çiya, girik, naverast û dolan. Berfirahiya erdnîgariya Pasûrê 1600 kilometre qare ye. Navend ji 4 taxan pêk tê. Pênce gund 120 mezre û gomên wê hene. Tevî şaredariya navçeyê şaredariyek jî ya Cixsê heye. Pasûr berê li ser Mûşê bû. Hetanî sala 1297 sencaxa Licê bû. Di heman salê de statûya navçeyê girt û bi Amedê ve hat girêdan. Navê Pasûrê ji peyvên Pa û Sûr pêk tê. Pa di wateya serî, Sûr jî di wateya dîwar de ye. Dema ev her du peyv bêne bahev wateya keleha sereke digirin. Navê mîrê keleha Kefrûm Kulpo ye. Her wiha tê gotin navê Kulpo ji navê mîrê kela Kefrûm Kulpo hatiye girtin. Ermenên li herêma Pasûrê jî heman navî gotine. Berê li herêma Pasûrê jî weke Licê gelek Ermen dijiyan. Kurd û Ermen bi hezar salan weke birayê hev bi hev re jiyane. Piştî qirkirina sala 1915yan ê saxmayî jî cî û warên xwe terikandin û terkî welat bûn. Komkujiya ku di sala 1915 da li geliyê Taloriyê hat kirin, di hafizaya însanan da şopekî travmayî heşt. Ev komkujî ti carî ew ê neyê ji bîr kirin. Bi hezaran Ermen li geliyê Taloriyê hatin kuştin. Pasûr ji 5 herêman pêk tê. Ji herêma navbera Pasûr, Mûş û Sasonê ra herêma Xiya, ji herêma navbera Pasûr û Hezr û Farxînê ra Hevêda, ji navbera Pasûr û Mûşê ra Nedera, ji navbera Pasûr û Farxînê ra Badika û ji herêma Rojhilatê navçeyê ra herêma Kulpo tê gotin. Pasûr bi erdnîgariya xwe herêmekî çiyayî ye. Çiyayên Pasûrê stratejîk in. Rê û dirbên li wan xwarmaro û fetlokî ne. Li herêmê zêde zevî tune ne. Li herêma Pasûrê bazirganiya pezê reş û mêşên hingiv tê kirin. Navçeya Pasûrê di sînorê herêma Amedê û Serhedê de ye. Amed û Serhedê bi hev re têkildar dike û bi hev re girê dide. Yani herêma Pasûrê meriv dikare bêje nîv Serhede. Di vî warî de Kendalê, Şîn û geliyê Taloriyê bi nav û dengin. Çiyayê herî bilind çiyayê Andokê ye. Çiya dikeve navbera Pasûr û Mûşê. Bilindahiya çiyayê Andokê nêzîkî 3000 metre ye. Bilindahî net 10830 metre ye. Li çiyayê Andokê pîrozgeha bi navê Şêx Mihemedê Andokî heye. Her sal di 15 meha Temûzê de ango meha Tîrmehê de xelkê herêmê diçe vê derê ziyaret dike. Ji bilî Andokê, çiyayê Hopika, gaza çiyê, Sêber, ango Hesendîna, Serê Spî, Koçkar, ango Çevran, Guhermê, Melûl ango Axdat, ango bi navekî din Dorşîn, ev çiyên herêmê ne. Beşekî çiyayê Lîs ê dikeve nav sînorê Licê û dara hêniya Çewlîgê jî dikeve nav sînorê Pasûrê. Li çiyayê Hopika jî ziyareta Şêx Hüseynê Berbiîvî heye. Xelkê herêmê di yekê meha Temûzê ango Tîrmehê de diçe ser vê ziyaretê. Li Eskarê jî ziyareta Şêx Salih bi nav û deng e. Çiyayên Pasûrê kêm bi dar û ber bi piranî rûten e. Kêm be jî darên mazî, ber û hevirs lê hene. Ciyên bi teht û lat, bazalt û granît gelek in. Li herêma Pasûrê şopên berbiçav ên herî kevin şopên Hûrî û Mîtanîyan in. Demekekin desthilatdariya herêmê dikeve destê Hîtîtiyan. Bi dorêra Medî, Asûrî, Persî û piştî Zayînê di 126 da jî Romayî li herêmê hukm dikin.
di sala 637 da serdarê Îslamê di dagirkirina Amedê da pasûrê jî dagir dikin. Demekî didin ser navçeya Cizîra Botan û pişt re didin ser Amedê. Di serdema Merwaniyan da herêm bi qasî 100 salan dikeve bin rêveberiya Merwaniyan. Di sala 1515 da pasûr û herêmên derdorê dikevin bin dagirkeriya Osmaniyan. Li gor şerefnameya Şerefxanê Bilîsî li herêma pasûrê eşîrên wek Silêmanî, Banûkî, Hevedî, Xaldî, Dilhîran, Bociyan, Zîlan, Besiyan, Ziktiyan û Berazan hene. Di serdema Safewiyan da bi yekîtiya van eşîran Mîr bi rêvebiriye. Mihemed Xan bi Mîrdiya dîn re dostaniya xwe xurt kiriye û di dawî de qîza xwe daye Mîrdiya dîn. Li herêma pasûrê kar û barên xwedîkirina qoze û çêkirina hevrîşê me jî tê kirin. Di vî warî de pasûr û yek ji bajarê Tirkiye Birsa serkêşiya vî karî dikin. Li pasûrê ji bo qoze mîxrîcan zî tê çêkirin. Ji bilî navendê li gundê Cixsê jî şaredarî heye. Berê Cixsê Şêx Hemze û Mihmedkan bajarok bûn. Niha sîstema nahiyebûniyê nemaye. Pênce gund û 135 mezreyên pasûrê hene. Nêzîkî 5 gom û mezre nefermîne. Li herêma pasûrê şikeftên kanikan, şikeftên hevêkan, şikeftên temiran, şikeftên barînê, kela Cixsê, kela Kefrûmê ango binavekî din kela Mîran, geliyê Godernê, geliyê Aşan, pireya kevir ciyên dîrokî û serdanê ne. Di sala 1917 da artêşa Orus Hettanî Kendalê Şîn hatiye. Artêşê papûr û pirekî binav û deng çêkiriye. Jêra pireya kevir tê gotin. Pire xirabe bûye lê hin dîwarê wê hene. Di navbera Pasûr û Mûşê da binavê dehla quling daristanekî gur û mezin hebû berê. Her darekê wê ya mazî bi qasî 300-400 salî bûne. Lê hezar mixabin ji ew daristana kevinar tiştekî nemaye. Li Bakurê navçeyê di navbera Pasûr, Licê û Dara Hênî da çiyayê spî ango serê spî heye. Zozana Speylûk, zozana herî navdar e. Şên û pîrik jî du zozanên din ên binav û dengin li herêmê. Nîvê zozanên Kozmê dikeve nav sînorê Pasûrê, nîvê din jî di nav sînorê Mûşê da dimîne. Li herêma Pasûrê çar çemên mezin hene. Sînorê Pasûr û Licê da çemê Sarmê ango çemê Sinda heye. Ev çem ji bo her du navçeyan jî weke tixûbekî xwezayî ye. Di nêzîkê Pasûrê da çemê Hesenka ango çemê Qulpê derbas dibe. Şaxekî wî ji çiyayê Guhermê dertê, şaxekî jî ji çiyayê Mûşê dertê û li herêma Kendalê Şîn dibin yek. Li Rojavayê Pasûrê çemê Gîsê ango çemê Şekiran heye. Ev çem ji çiyayê Melûl dizê. Çemê Pasûrê û çemê Şekiran li başûrê herêmê navendê li herêma Navroyê dibin yek û diherikin ser çemê Sorevangê ango çemê Qeyserê. Ji wir û pêve nav diguhere dibe çemê Bazmanê. Li herêma gundê Cumarê ku navê xwe ji felaketekî xwezayî Cumbûnê digire, bendavekî hatiye çêkirin. Ji vê bendavê ra bendava Bazmanê tê gotin. Her wiha li gundê Şêxbûba jî bendavekî pijûk hatiye çêkirin. Li ber vê bendavê avdanî tê kirin. Bendava Heskan di navbera Pasûr û Farxînê da ye. Ji ber ku bendav li geliyê Heskan e jêra wisa dibêjin. Herêma Rojava û Bakur û Başûrê Rojavayê Pasûrê ku qismek jê dikeve nav sînorê herêma Hevêdan, hema bi tevahî dimilîne. Gundên weke Gomak, Deyas, Herta, Arqetîn, Gafgas, Kuyê, Şêxbûba, Sêrek, Tiyaqs, Zera, Axçesêr û mezrikên wan dimilîne. Gundê din û mezreyên wan jî bi tevahî kurmancin. Di nav gundê Pasûrê da çend gund hene hewceyî pêbezkirinê ne. Gundê Araşkan şaxekî ji eşîra Badikiyan e. Arqetîn navê xwe ji Aşê digire. Li gund kanên mermerê jî hene. Yek ji gundên hêjayî pêbezkirinê jî Bahemdan e. Ev gund xwedî xwezayekî têra xwe xweş û bidew herêmên weke Delav, Zêrgûz, Çem
û takora hêjayî serlêdanê ne. Ba û kalên hunermendê Nemir, Aramê Tîgran, Bahemdî ne. Di qirkirina 1915 de çûne bin xetê. Li herêma çemê gund di nav lat û zinaran da ciyekî bi navê Piyekela ciyekî dîrokî heye. Gundê Barînê navê xwe ji navê Bayrembek digire. Bayrembek avakarê gundê Barînê ye. Ev malbat ji Cizîrê hatine. Bênîn yek ji gundên bihuştiyê ku weke bi dehan gundên hawirdora geliyê Sarmê bi ketina bin avêra rûbirû e. Bênîn û Hewsel weke destgirtiyên li hemberî hevin yek li Pasurê, yek di nav Sînorê li cê de ye. Beyrok navê xwe ji bîrê digire. Di demên berê da jêra bîrik jî hatiye gotin. Gund nêzîkî çemê Hesenka ye. Gundê Cixsê yek ji gundên herî mezine Pasurê ye. Gund li kontara çiyê Kasor ava kiriye. Gund navê xwe ji çalên Cîsê Ango Kirêceyê girtiye. Di demekî de Ermen jî li vir jiyane. Di sed sala 19 da Musilê Şêxşeref û zarokên xwe gund kirine bin destê xwe. Kela Cixsê dîrokî ye. Li gundê Cixsê kevirê bûkê û zava hene. Çîroka bûk û zava hêjayî pêbezkirine ye. Di demên berê da bûk derketiye ser kevirê bûkê, zava jî derketiye ser kevirê zavê. Her du li qarşî hev sekinîne û mara wan wisa hatiye birin. Gundê Dûderya gundekî dîrokî û kevin e. Navenda Kela Mîran e. Di demên berê da sînorê gund bi bilîs, dara hênî û gazê êlûnê ve girêdayî bûye. Gundê Deyasê û mezreyên xwe navenda dimilyanin. Di nav mezreyên Deyasê da ya herî balkêş Sîmsor e. Sîmsor bi navê xwe tê wateya Zîvê Sor. Godernê gundekî dîrokî û turîstîk e. Geliyê Godernê li herêma Amedê geliyê herî mezin û biheybet e. Bilindahiya gelî bi qasî 200 metreyan heye. Di gelî da gelek nawûs û şikeftên dîrokiyên ji serdema hûriyan mane jî hene. Bi navê Esko qebra rahîbeyekî lê heye. Gomak dikeve Bakurê Rojavayê Pasurê û bi mezra Maştaga Licê û Pranzêya dara hênî ve sînordar e. Çiyayê Kêl di nav Sînorê gund de ye. Zozanên Wargeş û Warê Kolî di nav Sînorê gundan e. Herta gundekî pirrengî ye. Li gund çend dêrên xirabe jî hene. Dîsa li gund tirba Seyîdê Kalikê Şêx Mehmûd jî heye. Malbata Seyîd ji Musilê hatine li gund bicîbûne. Hewrê Ango mala Xerzî dikeve nav Sînorê Badika. Li başûrê Pasurê ye. Piraniya zeviyên gund ketine bin bendava bazmanê. Gundê Kanika û Milika bi nawûs û şikeftên xwe înika bi xirabeyên ji serdema Romayiyan mane bala meriv dikişînin. Mala Dînarê navê xwe ji navê jineke bi navê Dînar digire. Avakarê gund ev jin e. Gundê Memika Ango Mehmedka navenda eşîra Xiyan e. Xiyiyên Mûş, Amed, Pasûr, Farqîn, Bismil û Badmanê ji vir çûne. Geliyê Taloriyê ku bi şahîdiya komkujiya Ermenan bûye mijara kilamên dengbêjiyê di nav Sînorê vî gundî de ye. Di nav gundên Pasurê da gundê herî zêde xwedî gom û mezre gundê Nederan e. 13 hev gom û mezreyên Nederayê hene. Çiyayê bi nav û deng Andok di nav herêma Nederan de ye. Yek ji gundê pirrengî jî Nêrçik e. Li Nêrçik qesra Têlî Axa heye. Dîroka vê qesrê 1605 ye. Qesr li ser du tebeqeyan hatiye avakirin û ji 216 odeyan pêk tê. Berê qesrê bi çemê Pasurê ve ye. Navê Têlî Axa bûye mijara gelek kilamên dengbêjan. Gundê reşikan û xweşikan jî yek ji gundên bûne mijara dengbêjan. Çîroka Nûrê û Salo li vir dixewime. Li gundê reşikan pîrozgeha kurê Silîva heye.
یک ji pîrozgehên herêmê jî li gundê Şêxbûba ye. Ev pîrozgeh bi navê Şêx Ebûbekr e. Gundê Şawişa jî bi pira kevirî, gola kevirî û şikeftên qilikî reng dide nexşeya me. Gundê Şînas bi xirabeyên xwe şahîdê dîrokeke kevnar û qedîm e. Gundê Temira bi aş, nawûs û şikeftên xwe navdar e. Di demên berê da li ber ava Temira sê aşên avê digeriyan. Li herêma Temiran, nawûs û şikeftên heyî li geliyê aşan in. Ji bilî vana sarincên avê û kozikên naturan jî hene. Ev bermahî ji dema Persan mane. Gundê Tiyaks bi zaraveya Kirmanckî jê re Awgestê gotin. Gund li naverasta Bakurê çemê geldan hatiye avakirin. Dîsa yek ji cîherî balkê jî kaniyên newala Sosê ne. Xuric bi jêderka avê navdar e. Li ber vê avê darê tuyan hatine çandin û koze li ser wan tê xwedî kirin. Ji koze hevrîşim çê dikin. Navê Gavgas û mezreyên wê bi Ermenkî ne. Sê bira ji gundên Mikurê ya Farxînê çûne gund avakirine. Yek çûye Kuyê, yek çûye Tiyaksê avakirine, yek jî li gundê Gavgas maye. Li gundê Şêx Hemze jî ziyareta sorik heye. Her wiha li gundê Şawişa şikeftên dîrokî û kaniya Leyl Asê li Gomak, Qemika, Qoxan, Sêrek, Şerefka, Xerzika, Zera û Zilek, Hêlîn, Kera, Kuyê, Mala Melikê, Hacana û hayvingehê jî gelek cî û warên hêjayî dîtinê hene. Belê temaşevanên hêja, me îro ji we re behsa navçeya Pasûra Amedê kir. Em ê hewl bidin, hefteyekî din bi pêbezkirina navçeyekî din li mala we binêvan. Hetanî wê demê li xwe miqate bin. Bi xatirê we.